يعني آزمان دایکی پیروز به نخاسم زمانی کردی افروش لهمو نویسکار خوێنەر و حەزکردن زمانی کوردی پیرۆز بێ ئەو زمانێ گۆ بە سەدی ساڵان خوا پاراستیە و ملەتی مە پاراستیە ژێ وەندابوون و بشافتنێ ئیرۆ شەمیە ڕێکەفتی 24 هەیڤادەدوا 2024 لێ ئۆفیسا سەرەکە یا یەکێتیان نویسکارین کوردستانە سووریا لە باژارێ قامیشلۆ چالاکیەک بەڕێ بەدەرێ بۆ vê herkeftinê ango Roja Cîhanî a zimanê dayîkê. Di ev çalakî di rêya zomêreyê gomêvanên me yên giranbuha û hêja û pisvorin di zimanê Kurdî di mêvanê me ne. Di Profesör Abduhab Xalid serokê zangoya Newroza ji Dihokê, Profesör Hesenê Evdo ji Kazaxistanê, lêkolîner û zimanzan Seîd Veroj Bakurî Kurdistanê, Nuriddin Sofîzade nivîskar û rojnamevan ji Rojhilatê Kurdistanê û her wiha nivîskar û zimanzan Diham Ebilfettah ji Rojavayê Kurdistanê. Ev çalakî bo wekî me got bo Roja Cîhanî a zimanê dayîkê ye û em hewl didin got em balê bikişînin ser zimanê xwe, zimanê dayîkê, rola zimanê dayîkê, hebûna zimanê dayîkê, giringiya zimanê dayîkê got em karibin zimanê xwe biparêzin ji yan paqij bikin ji peyvên biyanî ê got derbasî wê dibin û ew merc û yan fişarên godakirkeran lê dikirin û dixwestin got vê zimanî bihelînin û winda bikin û di rêya wê zimanê re şerê hebûna me û şerê netewa Kurdî dikirin. Roja Cîhanî dayîkê pîroz be, ez hêvî dikim her Kurdek li kwî derê be û li ku be û çi karî bike ha ji zimanê xwe hebe û zimanê xwe bixwîne û binivîse û bi zimanê xwe têkiliyan bike. Helkefta Roja Cîhanî ya zimanê dayîkê mawkekî tenwîskarên Kurdistan Sûriya semînarek berfireh li dar xist. Çar pisporên bi zimanê Kurdî ji her çar parçeyê Kurdistanê amade bûne di semînara me de û her wiha pisporek jî profesorek ji Kurdên me yê Kazaxistanê. Bêguman ev semînara me jî ji bo giringiya zimanê Kurdî, giringiya zimanê dayîkê di cîhanê tevayî de û bi taybet zimanê Kurdî. Me xwest em bigiştî zanibin zimanê me wek zimanê Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê û li dervî her çar parçan jî çawa birêve diçe, çi giringiya vî zimanî heye, çi rê û rismên vî zimanî ku di nivîsandinê de, di belavokan de, di xwendinê de çawaya her pisporekî ji we rastî nerînek baş da ser zimanê Kurdî axivî ser rewşa wî zimanê Kurdî divan dûî parçe got ew têde ye. Vî rengî ew semînara me li dar ket û mehvanê me jî gelek hatibûn kesên ê got guhdanê bi zimanê Kurdî dikin. Her wiha wana jî nerîna xwe dan mudaxelat kirin di semînarê de. Semînar bi giştî baş bû. Roja zimanê dayîkê, zimanê cîhanî dayîkê û zimanê dayîkê li jinik Kurda ez pîroz dikim ji ber ku Kurd ne wekû milletê dîtir e, her milletê dîtir zimanê wan zimanek fermî ye sedê salan bi kar tîne lê milletê me milletekî ji hêla ziman ve û ji hêla siyasetê ve û ji hêla hemû aliyan perîşan in şerpezeyê bin destê parçekirî bervî hawî zimanê me sîwana me ye gam karibin bin vî zimanî de û me bikêne hevdû û ev jî tiştekî berdar. Rewşa zimanê Kurdî li Kurdistana Sûriya yan jî Rojavayê Kurdistanê dema ku merûlê dinirê merû dikare du qonaxa dilê binare. Qonaxa yekê berî 2011 dema ku desthilatê destê hikûmeta Sûrî de bû, destê Besîya de bû û ew qonaxa ki reş bû nisbet ji rewşengiriya Kurdiyê re, zimanê Kurdiyê re her tişt qedexe bû. يعني خوندن قدر بو لسادن قدر بو قلتو قدر بو الفضايا كو دستي يكيد بيتا يعني بمهاجي خلصنا وقت يقول
تبيران مخش تبيران الفبايا اخو عثمان صب الوقت ابو بلابو يونك كبالا هنا كبالا هاتن قرتن بين 6 سالا في دوندو راسي قال لك يا قد غبو استاذ الاستاناجي تشينو كوكو خندكارك هندري دبستاني بالحبيبه اخر ده هلي براجهم دولتي حكومتي تشينو بالحبيبه اخر تاني تقارب المال باخره تقارب جهده باخره لجهيلا نيسين وخندن وشبين راسي تقارب هر تشتغل غبو يعني زمانك قد غبو ذكرت قد غبون يجي براستي هناك تشالكي دبون يعني هناك تشالكي دبون او تشالكي انا جي كلك كوبارين باركي عند دكتن بديزي در دكتن قد غدر دكتن وهناك يسر بخرج در دكتن تبيرا بخرجكو گوبارا زانین هبو گوبارا آسو هبو گوبارا زبی هبو گوبارا سر بخوبون يعني قرطان روشن بين اشبار خوب قد غبر راسين اللي بدزيلي شاب